Ser me ye dûrî hêla zor. Pêş bikeve dîv nehatî kake mesto. Parastêna te ser me ye. Navê Xwedê mezin û dilovan, ez gelekê xweşhal im ku careka dî şatînev vê deverê li bajêrê Zaxoka Delal û digehên wê di xweşteviyê pişikdar im li danana berê binyatê bo du projeyê giring ku pêk tên li navçeya pîşesazî li Zaxo kargeha lêk cudakirina gilêşî ya ku dibêne recycling ku her du proje ji gelek giring in û stratîcî ne û dê mifayekî zor gehîne evê deverê. Destxweşiyê li kompaniyê cêbecêkar dikem û hêvî dikem bi rengekê baş bi her du proje encam bidin. Me li salê borî kar kir da ku projeyê xwe wekî navça pîşesazî li bajêr û parêzgehê dîş li Kurdistanê hebin û ev proje firset û delîvê dikarî bo sedan belkî bo hezaran kesan dê rexsînît و dê aboriya Herêma Kurdistanê berev pêş bet. Pêşvebirina kertê pîşesazî dige kertê dî dê karîgeriyeka diyar li ser pêşveçûna Kurdistanê hebît. Ev rol dinyayê ew welat bi pêşkeftî têne zanîn ku rûyê pîşesazî ve pêşkeftî bin û dahênanê berhemînana pêdiviyet jiyana mirovî de dikin. Xweşbextiya ku Herêma Kurdistanê devereka zengîn e di biyavê kerestê dixav û samanê stiriştî ku binyatekê serekî yê geşekirina kertê pêşesaziyê ye. Bazarê Kurdistanê ji bazarekê nû pêgehiştiye û pêdivî bi kel û pelekê heye ku divêt em kar li ser bikeyn, bi her kel û pelekê heye ku divêt em kar li ser bikeyn bo desteberkirina pêdawîstiyê me yê di navxwe yê di Kurdistanê û înana kel û pela li derveya sinûr bête sinûrdarkirin û bête kêmkirin. Bo pêşexistina kerdê aborî me pêdivî pêkvegirêdana bazarê Kurdistanê hey û ev ji dê bi rêka hebîna rêkobanê baş hête kirin da ku hatûçû sanayî bîtin û wextê wextî ji bête kurtkirin û derencam dê têçûyê darayî ji bo xwedankara kêm bin. Me li salê rabirî li seva li Aneş kariyê kirî û nûke ew rêgewban di navbera bajêr re da pêşkeftineke baş a xwe vedîtî û wextê di navbera bajêr û parêzgehan gelek li berî nûkeyê kêmtir bî. Projeyekê diyê giring bo ev ro kargeha rîsaykilina gilêşî û ziblî ye. Ev proje ji bilî ku delîvêt karî bo sedan kesayê peyda dike çend mefayê di giringî dîşê tey. Li wan parastina jîngê û serokaniyê siruştî û parêzgarîkirina pakijiyê û bijûniya erdî. Cuda li enê saxlemiyê ji navbera gilêşî û ziblî bi vî şêweyê nûke û sotna wê û binaxkirina zibli û gilêşî gelek cara dibîte egerê belavbûna çendîn nexweşiya li deverê. Çunkî hebîna paşmavêt gilêş û zibli û bermayîka metirsî û gefeka zora mezin e li ser jîngeyê û pîzbîna axê û ava jêr erdî ku li dîmayiyê dê karîgeriyeka xirab li ser jiyana mirovî hebî. Lewa projeyê rîsaykilîna gilêş jî projeyekê gelekê giring e û em dê kar kên ku li heme navçe û deverê di Kurdistanê projeyê bi rengeyî bêne encamdan. Ev rûbabetê jîngeparêzî û parastina serokaniyê siruştî û sexbêrîkirina wan bi rengekê zanistî êke li pirsê cîhanî û li wan kêşêt mezin e ku rîbirî mirov mirovayetiyê bin û li Herêma Kurdistanê ji li vê kêşê û astenga em tu dûr nîne. Lewa pêdivî ye heme amadekariya bikeyn bo rûberûbîna van astenga. Cihê spasê ye. Ku Xwedê fersed de me, em pê çê bîn, ew belênêt me dayî gelek li wa bibine kirdar û bibine proje. Sereray ew heme qeyran û astengêt bo vê kabînê hatiye diristkirin, şukur bo Xwedê bênfirehiya hingo û piştîvaniya kertê taybet û bi mandîbîn û dilsoziya fermanberêt hikûmetê li kertê giştî, Ev kabîne nekeft, belkî roj bi roj berev sergeftinê pêngav avêtin û înşallah Xwedê fersetê bidete me, dê pêngavêt baştir û serkeftinêt meztirîş dê bi dest înîn. We me van mudetê çûyî wextê hing berê xwe denê gelek pêşkeftin di warê kiştûkalî de, di pîşesaziyê de yêt hebî û me li ber e. Ev destpêka Bûjanewa aborî ya pêşêxistina kertê kiştûkalî yan kertê pîşesazî bibîte şorişeka bûjaneva aboriyê li heme bajêr û bajêrê û parêzgehê Kurdistanê. Hêviya me ew e heme layenê siyasî li navxwe û heme dostêt me li derve piştîvanêt bernamêt hikûmetê bin. Bo hindê em pê çi bên bernameyê xizmetguzariyê zêdetir bo xelkê Herêma Kurdistanê desteber bikin. Careka dî ez destxweşiya li kompaniyê cêbecêkarê vê projeyê dikim û hêvîdar im kualitiyeka baş ev proje bêne cêbecêkirin û xelkê Zaxo û dewrûberê Zaxo û parêzgeha Duhokê û hemû Kurdistanê ji mifayê li van projane bibînin. Careka dêng heme bimînin bi xêr û selamet bin û Kurdistanîş her ya avedan bît. Gelek spas.